Hatin damin di hundirê Sûrî de. Ev bêdengbûn rê dide dewleta Tirk ku van binpêkirin, ev sûcên tê kirin hîn berfirehtir bibe û hîn gûrtir jî bibe. Ji ber ku dewleta Tirk di hundirê Tirkiyê jî dihûn dizanin êrîşên li ser rojnamevana û partiyên rewa, meşrû li gorî qanûna Sûrî li ser hiqûqnasa ev êrîş êrîşek giştî ye. Him di hundirê Tirkiyê de jî, him di hundirê Sûriyê de jî, him di hundirê menatiqên wek Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî jî û menatiqên din jî. Di nerîna min de ev bêdengî, ev tişên ku heta roja îro tên kirin ku dewleta Tirk bi serê xwe bê ku kes sînorekî jêr deynî, bê ku ev êrîşê ku tê kirin me wek me got dema tê wê firetir jî bibe wê zêdetir jî bibe û kesên ku bi van sûcan radibin jî mixabin heta roja îro serbest in, cihê ku bixwazin derin ziyaret jî dikin û ji qanûn û zagonê û muhasebetê jî heta roja îro kes hesab ji wan naxwaze. Me got ev jî barekî û sûcekî mezin e, her kes gerek vî erkî rabe.